Li navçeya Sûrê ya Amedê piştî neh rojan qedexeya ku hatibû danîn ji aliyê Walîtiya Amedê ve hate rakirin. Di gel vê yekê jî xelk di nava metirsiyeke mezin de ye. Dengê gule û topbaranê hê jî di guhê wan de ye. Ew li hemberî vê pêkanîna qedexeyê nerazî ne. Nava Sûrê yanî deh roj e vî astengiyê dane vî ebloqê dane nava Sûrê ne oqulkî herhankî bî ti jiyankî îsantiyê tune. Zilm e, zilmê li me dikin. Naylin mize eşe dikana hatiye naylin, naylin em harin malê xwe bû nehê ro em di kuçan de ne. Yanî nayle em betaniyê xwe bînin, betanî jî bi destê me nakeve, şeher tev girtiye. Qedexe û ya psîkolojiya me bozmîş bûye, nefreta me hatiye ber ber devê me û ya serbest e, em her rû bira qedexe bike çi dike û ya serbest e û ya çekilmîşa me jê tune ye. Jixwe ew ê li devê derî bisekin em ê jî di malê de bisekin. Ew ê çi bikin? Di gel ku qedexeya li Sûrê rabûye jî lêgerîn û kontrola polîsan berdewam dike. Hemû çûn û hatina li navçeyê weke ku qedexe qet ranebibe dixuye. Qedexeya li navçeya Sûrê rabû lê kozik û çeperên polîsan hê jî ranebûye. Ev yek jî bi xwe re vê metirsiyê tîne ku careke din qedexe li vê navçeyê bê danîn. Ji ber ku li hin taxên Sûrê hê jî xendek li cihê xwe ne û pevçûna di navbera YDGH û polîsan de didome, xelk guh nade rakirina qedexeyê. Ji ber vê yekê ew ji navçeyê koç dikin. Mileta me gilê çola yê, gilê derve yê li ber vî li ber vî baranê, ber vî sermayê bi şev û roj çûn û çûnixê wa gelê wa pênc salî nî çar salî nî kirine ber hemza xwe diketine soqaqa Ma ne yazık yanî. Ez çar roja du de bê nan mame. Ez derketim ez hatim got nan bistînim nema hiştin got ez gêrî vegerim. Zarokê min di hindir de birçî mane. Xaniyê min xera kirine. Ew qa malê min di hindir de maye. Ev bû edalet. Mala me xira kiriye ma mal mal mayî. Em herin ku em hemû dervana. E wallahi way xel dirave. Her kes ku çi bi destî ke ve ji xwe xilas ket bêm ji xwe derkevin. Ez şiya mala birê min li wê bû em kaş dikin tînin a. Xelkê Sûrê ditirse ku careke din qedexe bê danîn û ew li navçeyê asê bimînin. Ji ber vê yekê jî kesên fersat dibînin yekser alavên xwe yên herî girîng werdigirin û ji Sûrê vediqetin. Heta aramiyeke berbiçav çênebe kes naxwaze vegere navçeya Sûrê. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.